ب. کجک او چارەسەریya netewaya demokratîk مرov dikare bêje têkoşîna PKK ya heta niha bi awayekî bingehîn ji bo pirsgirêka Kurd bê dîtin hatiye meşandin. Ji ber ku di şert û mercên derketina holê de realîteya Kurd hat înkarkirin, bi awayekî xwezayî pirsgirêka hebûnê diket rojevê. PKK jî serê pêşî bi argûmanên îdeolojîk hew da hebûna pirsgirêkê îspat bike. Ji ber ku çepgirên Tirk realîst nêzî pirsgirêkê nebûn, pêdiviya birêxistinî û fikrên di çarşoya welat û netewe de derketin holê. Bi pêvajoyê ve girêdayî nav li PKK hat kirin. Ji ber ku înkarkirin bi rêbazên hûr û kûr jaliyê çepgiran ve jî hat meşandin, li ser bingehên nasnameyên cuda rêxistinî û çalakbûyîn ket rojevê. Bi sedema ku polîtika îmha û înkarê ya ji rêw û resmê ya dewleta netewe ya Tirk di vê pêvajoyê de herî serketî ya pêkan bû, mafê bûyîna neteweya demokratîk bû. Li ser vî bingehî di encama diyalogên bi dewletê re, rêbertiyê nexşeya rê ya ji 160 rûpelan amade kir wê têra xwe pîvanên aştî û çareseriya hewce îfade dikirin. Lêbeşên nava dewletê yên bandora rêwresma qirkirinê gelekî li ser wan û olîgarşiya polîtîk dikin nakin nikarin duwarê çareseriya demokratîk û aştiyane de biryarê bidin. Tevî ku kecekê gelek caran agirbestên yekalî ceribandin jî bersiva li bendê ma negirt. Rewşeke wisa heye ku mirov mîna li ser êgir be, li ser sêleke sincirî be. Eşkere ye ku wê ev rewş zêde dom neke. Yan her du alî wê bikevin nava pêvajoyeke li hevkirinê, ya tê de li ser pîvanên serekeyên çareseriyeka aştiyane û demokratîk a bawayekî mayînde bi rûmet û manedar li hev bikin, yan jî di ser pêvajoya şerê 30 salan re qonaxeke şer a dijwar û dawî wê pêk bê. Di vê PKK ji her alî ve li ser her du pêvajoyan hûr û kûr bifikre. Ji bo çareseriyeke demokratîk û aştiyeke bi rûmet, qabiliyet